Hêjayan ha derbasî babetekê din dibin. Yani gelek caran em li sosyal medya dibînin ku xelkên biyanî hez dikin hînî zimanê Kurdî bibin. Gelek ji wan xwe fêr jî kirine wekû min û hewe jî hêjayan tax bin. Xanimeke Japonî bi navê Erika di vîdeoyeka YouTube bi navnîşana Japon bi Kurdî dibêje, Rast e ez Japonî me lê dil û canê min Kurdistanî ye û tê de bi Kurdî jî dipeyive û dibêje ez Erika me û bi zimanê Kurdî taxivim. Niha jî em bînerê vîdeoya wê dibin. Ez Japonî me lê bi dil û can ez Kurdistanî me. Ez li Tokyo dijîm lê jiyana min zimanê Kurdî ye. Hêjayan li ser vê babetê niha bi awayekî zindî xanim Erîka ez bêjim bi digel mamostayê xwe jî ji Tokyoyê digel me bin. Hûn gelek bi xêr hatin. Bernameya Hashtag Xanima Delal em kêfxweş in kesê wek te xwe fêrî zimanê me yê dayik dikin em gelek bi heyecan in bizanin gelo te çawa biryar da xwe fêrî zimanê Kurdî bike kerem ke. Sal nîvek bere li Zanîngeha Tokyoyê dersa Kurdî dest pê kir. Bi ger mamoste dersa zimanê Kurdî dixwînin. Em hevalên Kurdî car caran dipeyvin. Tu niha li qonaxa siyan e ya fêrbûna zimanê Kurdî ye. Dema tu bi Kurdî dipeyivî yê derdora te, hevalê te, ew kesên ku Kurdî taxivin, ji te tê digehin, ji te fam dikin? Mamostayê te jî digel te ye. Heger te tiştek fam nekir bo te bêje. Xwendin, nivîsandin baş e. Bere guhdarkirin û peyvên gerek gerek zehmet e. Baş e ew mamostayê te ez bêjim Kurd e. Eger em çekî digel wî jî baxivin. Kerem bik bo me behs bike çawa Erîka biryar da xwe fêrî zimanê Kurdî bike û tu çawa digel wê alîkar bû gelo? Yani wekî li Kurdistanê û ew ê dizanin du sal berê Zanîngeha Tokyoya zimanê biyanî biryar da û dersa zimanê Kurdî em bidin. Ez jî wekî mamoste wê dersê didim. Erîka Xan jî wekî xwendekarekî min beşdarî dersê bû. Va sal Veke em tevra derse didine wan. Belê Erîka yanî rastî ku tu fêrî Kurdî bûyî em dixwazin tu serdana Kurdistanê êdî bikî em te dawet dikin bo Kurdistanê. Te çi plan heye bêye Kurdistanê? Belê. Ez çûme Kurdistanê. Kurdistanê gelek bajar gund ez çûme. Tu çûyî çi bajaran? Tu çûye Bakur? Silêmaniyê, Helebceyê ez çûme. Ê baş e. Belê, baş e yekemîn peyva Kurdî ku tu fêrî wê bûyî çi bû? Yekemîn peyv. Spas yan merhaba. Merhaba, spas. Bes? Çawanî başî? Yaw. Gelek baş e. Di rojên dahatî planê te çi ne? Ji bilî di qonaxên dahatî yê zimanê Kurdî tu dixwazî fêrî çi bibe hîna? Fêrî müzik û çand û Çolay Tekinê Kurdovanê Seyîd ewe naniye sirû. Ez dixwazim zêdetir zimanê Kurdî zanibim û stranê Kurdî, çand Kurdî zêdetir him Baş e Baş e dawî pirsyara min Dawî pirsyara min ew bû ku bi rastî xelkê Kurdistanê dibe ku li hêviya te bin ku tu carek din jî serdana Kurdistanê bike. Bila mamosteyê te jî biçek bo me baxive. Ka çi planê wê hene tu bêje me. Yanî par bi rastî par Erika Xan serdanî Kurdistanê kir. Em bê Başûrê Kurdistanê kir. Li berê çend cara çû Bakurê Kurdistanê û par bi bernameyeke taybet serdanê Kurdistanê kir. Ew ê di em bêjin di wêjeya Japonî de romaneka bi navê Gula Kurd hebû. Li wê derê ew roman 40 sal berê nivîsandibûn û behsa Kurdistanê û yanî çîroka wê romanê li Kurdistanê bi taybetî li Amediye li Duhokê û Amediye derbas dibe. Yanî behsa evîna keçeka Aşûrî û mamosteyekî Japonî li ser çîrok li ser wê bû û wê gelek bandor li ser Erika Xan jî. Gelek baş e. Niha ku hûn li ser ekrana Serdanê Kurdistanê kir. Ê niha Erika Xan stranên Kurdî fêrî stranên Kurdî dibe û li tembûrê dijênî û pêşerojê Guhdarî kê dike ji hunermendên Kurd? Erika, tu guhdarî kê dike ji hunermendên Kurd? Tu hez ji dengê kê dikî? Hunermend Mem Arara. Mem Arara tu yek. Belê. Baş e, dawî pirsa min ew e niha ku tu li ser ekrana Kurdistan 24 e û hemû bînerên wê jî Kurd in. Dawî peyama te ji bo bînerên Kurd çi ye? Tu dixwazî çi bêje wan? Dem baş. Ez ez dixwazim Gelek baş. Ziman çend dîroka Kurdîn zêdetir hîn dibin. Di siberoj de ez dixwazim bi zimanê xwe zimanê we bi we re dipeyivin. Baş e. Stranên Kurdî bêjin. Ya stranên Kurdî. Baş e. Gelek spas xanim Erika hêviya serkeftinê. Gelek Gelek spas dikim. Berdewam in û li vîdeoyên sosyal medya me vîdeoyeke baldar hilbijartiye zarokekî du salî ye lêstika skateboard bi awayekî gelek baldar encam dide bi hev re dişopînin.